Ya Xwedê. Hol hola Sultanê Zîda. Sultana ya Sultana Sultan Sultanê Ay Mirana şekilvanu hay tariya hakarvandeş xo ay bzaniya Ya Sultana Ya Sultana Sultan Sultanê Hay Mirana خودی خێر و خدمەتی تۆ قبول بکات و هەر ئێکی دارەکی نایی یەکی پیالەکە ماستی نایی شیخادی یەکی بەخکەک و بەرانەکی نایی بگایە بەرانە قبول بکەتن و دوعایەت بی ملەتی و خێرەکەی بەردە تەبیعەتێ خودێ. Êzdiyatî wekû bîr û baweriyet me Êzdiyatiyê de kevintirîn diyanet e û bi tir jî bi navê bi Rebbil Alemîn ve girêda çawa bijin ez dayî çawa ê ez dayîm ê inxeleqnî çawa bi erebî jî dibêjin. Êzdiyatî li welatê Şêx Wahî li Kurdistanê de û li Şingalê jî we heyî niho, li Tirkiya we heyî, li Sûriya we heyî, Ermenistan û Corciya we heyî û ev dewletê Ewropa jî belav bûn, ew jî ne ku dikevin li wê derê. Êzidî jî duaya xwe ya sibê û hêvara dikin her dîsa berê wan ê rojê û sibê dene rojhilat û hêvarî jî dene rojava her ku bo nûra Xwedê bo Rebbil Alemîn dua û ebadetê dixwin û hîvê xwe jê dikin. Vê avê ser me zelal key û vê tofanê ji navê vî miletî rake. Xwedê Şîxadî û Xudanê vê geliyê Şîxadî û vê avê. Ji xêra Xwedê re me hevane hezar ser, her serekî hezar rû, her rûkî hezar her. دەرگەی ڕەحمێ بۆ ئەو مالەوە بکات وەکی ڕووناک بکات بێبێنی سەر و مالەوە بکات قوربانی بکات بە حەجەوە قبوڵ بکات پرسیارەکە خێرێ بۆ ئەو مالەوە بکات قوربانی بکات. Lê sefera masta îdeke bo Lalişê her maleke êzidî, her gundekî êzidî lazim li vê heyva Adarê gund tevayî wî xêrê kom ket û savara birinca ara, şekira, masta lazim bîne vê malê bo mêvanê Lalişê ê salana. Ew mêvanê Lalişê wextê tên de her tiştekî wî hazir bit û çû cara mêvan birsî nemînit li vê malê û nanî jî tîne xizîna Şîxadî. Berê jî zemanê berê jî rêbar hebûn her kesekî hatba kes derbas nedibû bê xwarin û vexwarin li Lalişa Nûranî. derbas nedibûn. Mêvanî şikê de be ne bila êzdî jî bit. Her însanekî derbas ba itqarî bê tehêre bixot vexot. Ji ber vê kê heta îro roj jî ew ê xêrê tînin Lalişê danên bo mêvanê Lalişê her kesekî hebit bê ferq û cidayî jî. Ev milet miletê Êzidî ne û em berî em dinyayê Xwedê perestîn. Tu dibînîn o tade zilm û zor e alemeke heke ye xerîb heke neye xerîb tade û zilm û zor li Êzidiya kir û firman rakirin li Êzidiya bê sûc bê sebeb bê sûc bê sebeb Êzidî digerên beş taba milê xwe xwe îş kin Êzidî digerên sitariya Xwedê her kesekî tade zilm û zorê li Êzidiya biket me Xwedêyeke Xwedê dê ewî zilm û zorî dê riha wî ji erdê Xwedê hilkişit û dê wî şikînit û navê wî li dinyayê nahêlit. Em Êzidî me ji Xwedê xwastiye heker Êzidî bit û heker fele bit û heker bisilman bit û heker cihû bit û heker çî milet û çî diyanet hebin me xayet û xayinetî nexweşî me bo kesî nebêt. Em ji Xwedê dixwazîn her kesekî bi heqiya Xwedê bidet û bistînit û bi rastiya Xwedê bêjit û cewabê bidet, em bo re hîviyê ji Xwedê dikin ew kesî nacebit. Bes her kesekî tadê û zilm û zorê li miletê me Êzidiya biket, me Xwedêya ku hey, Xwedê heqê me bistîne. Hola Sultan Ezida! Pêkvejiyan her hebit û her dirust bitin û bi dilekî safî em min dibêjîn xêrekê digehînî û pisyar neke ji kî dînî. Te xêrek dabit li nik Xwedê zea nabitin. Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê ê hemû alemê ye. Xwedê ê hemû beşerî ye. Xwedê heş pêkvejiyanê diket. Wextê em duayê dikeyn bêjîn hemû beşerî, hemû mukewînata. Hemû însanê beşerê Xwedê û Rebbil Alemîn wî bisitirînitin. Wê dibêje şehda min êk Xwedê, êk Allah. Xwedê mastera gewre tîrî dirîne. Em me bi xwe pêxember nîne. Pêxemberê me Xwedê ye. Sûnda me, baweriya me, bîrî û baweriyên me her bi Xwedê ne û bi rastiyê ne û bi heqiyê ne û edaletê ne. Bes em niho Şîxadî wê bo me hatî weliyeka babçaka em bawerî bîr û baweriyê pê tînîn. Û em duayê dikeyn Xwedê xêrekê berdite vî erdê Xwedê û dîsa nekînê em pêk ve bijîn wekî berê wekî roja berê û şingarê û erdê wan û axa wan û kiçêt wan û jinêt wan lazim bêne tehrîr kirin. Olkêşan sê rojê heyva Adarê de qebûl kirîne. Di wî wextî jî de çêkiriye ku da darê kesk û hişk jî jêk cida bête diyarkirin. Da çû care dara kesk jî nête birîn. Di vî wextê salê de çeng û hemû pişkêt xwe yê dayîn û pelgêt xwe yê dayîn mirov dê zanet çî dara hişk bit. Ye diyar e û ya kesî jî ye diyar e. Di van her sê roja de extiyarê mergê Baba Şêx û coqeta xwe tên û xilmetkar tên van her sê roja bo mala Şîxadî dara dikêşin. Ji ber xwarina pê ji zemanê berê de hemû ser van dara bû xwarin çêkirin û agirê germkirinê jî her dîsa ev dara bû. Ne wekî niho kehreb û gaz û xaz û ev tişt nehabûn. Lê wekû îcada her me ew îcada û ew rêwresmna betal nekirîn heta no jî wan qola tînin ji bo xwarin û germkirina vê lalişê bo salane heta saleke dî wekû îro ku laliş hewceyî çu cara darî nebe. Hola Siltanê Ziya Şadê Şîxadî Melik Şêx Sincadet Quban Şêşem dayim bor yevzîna Belê qasida pê Siltanê Zîn Ezîz Belam Zîna Hol hola Sultan Ezîda! Xudkar neser dextê xoya Berê wê coyê cengê şaya ya ya ay cengê şaya Şahê piştê xana ya Ew dê ser dextê re bin Osman Belê hikim dê bite hikmî Mehdî zemana Ya ya ay Mehdî zemana Ya Sultana ya Sultana Sultan Sultanê ay Mirana ya Sultana ya Sultana Sultanê ay Mirana ma êgir bê bizanî birsêl halê me wî heyranî ya Sultana ya Sultana Sultan Sultanê ay Mirana ma êgir bê kad hegiyatî şêro Xudanê ayet qadî şêşem dayim bor yevîna belê qasida pê Sultanê zî ezîz belam merbexina ay melek fexredîna gelî Hol hola Sultan Ezîda! Xudkar neser dextê xoya Berê wê coyê cengê şaya ya ya ay cengê şaya Şahê piştê xana.